Di demekê de ku ji ber neavêtina pêngavên yasayî çend hefte ne derbarê xitimîn û rawestana pêvajoya çareseriyê de nîgeranî zêde dibûn. Serokkomarê Tirkiyê di civîna grûba partiya xwe de peyamên erênî dan û careke din pêdagiriya xwe ya li ser serxistina pêvajoyê anî ziman. Süreç olması gerektiği şekilde ilerlemektedir. Erdogan got, Keş û hewayekê erênî heye, tiştên ku dê bêne kirin diyar in û pêvajo weke pêwîst pêşve diçe. Tüm sabotajlara rağmen süreçte 18. ayı geride bıraktık. Tevî hemû hewlên têkdanê me di pêvajoyê de meha heyjdan li pey xwe hişt û spas ji bo Xwedê me karî gelek qonaxên krîtîk bi aramî derbas bikin. Bi pesendkirina rapora komîsyonê em gihîştine xaçerêyekê ku divê gelek bi hestiyarî bê birêvebirin. Di jêr ronahiya rapora komîsyonê de û bi piştevaniya partiyên me yên siyasî em wek Hevpeymaniya Cumhur dixwazin vê qonaxê jî bêyî qeza û bela derbas bikin. Hinek aliyên diyar di demên dawî de derbarê pêvajoyê de gotinên ne rast belav dikin û ez îro careke din dibêjim ku em guh nadin wan. Ew kesên ku li ser pêvajoyê senaryoyên reşbîn dinivîsînin ne li ser rastiyan, bi mêjiyê xwe tev digerin. Tamamen veyimleriyle hareket etmektedir. Piştî gotinên Serokkomarê Tirkiyê çav li parlamentoyê ne ku di çarçoveya rapora komîsyonê de dest bi avêtina pêngavên yasayî bike. Lê Serokê Parlamentoyê berdewamiya çekdanîna gerîlayên PKK'ê weke mercê destpêkirina wê qonaxê dibîne. Numan Kurtulmuş dibêje, Tişta girîng ew e ku di serê 86 milyon welatiyan de derbarê vê mijarê de tu gumaneke herî biçûk jî nemîne. Bo mînak, çekdanîna li Silêmaniyê di pêvajoyê de keş û hewayekî gelekî erênî çêkir. Divê heman tişt bê kirin û pêşhatên li Rojhilata Navîn bandorê li vî karî nekin. Dem Partî jî bang li desthilatê dike hincetan bide aliyekê û demildest dest bi pêngavên pêvajoyê bike. Yanî her tişt ne li gorî plan û pêvajoyê dimeşe. Ji ber ku hewcedariyê hin gavên şênber hebîn ku desthilatdarî bi taybetî pêk bînin ên siyasî, hiqûqî. Civaka Tirkî li bendê ye lê mixabin yanî em nizanî çi fikarên desthilatdariyê hene, çi hizirê wê hene, çi difikire, ji ber çi dest û pî kar û xebatên alê çerçeweya zagonê naketin. Derxistina yasayek taybet ji bo vegera gerîlayên PKK'ê, nehiştina qeyûman li ser şaredariyan û azadkirina girtiyên siyasî ji pêngavên sereke û çaverêkirî yên pêvajoya çareseriyê ne. Çavkaniyek ji dem Partiyê roja Çarşemê ji Rûdawê re got ku eger heye beşek ji pêngavên pêvajoyê di meha Gulanê de dest pê bikin. Ferdî Sak, Rûdaw.